جرایا گشتی را پینگا با جری بر آپورا آزادی ج کردستان را چارەسەریya سیاسی دەرباسی سالا خۆیان دوێمین بوو. Di sala yekemîn a pêngavê de li seranserî cîhanê ji bo azadiya fîzîkî a rêberapo çalakiyên dîrokî hatine li darxistin. Li her cihê ku fikir û felsefeya û paradîgmaya rêberapo gihîştiye, li wê derê çalakiyên cihêreng ji bo azadiya fîzîkî a rêberapo hatin li darxistin. Li Latîn Amerîka bigire heta Başûrê Efrîqiyayê û İngîltereyê cîhan xwedî li rêberapo derket. Bi xwedî derketinê re pêngava azadiyê bû pêngavekî kûrevî ji bo rêberapo. Ji bona ku pergala İmraliyê bi temamî bêhilweşandin û rêberapo fîzîkî azad bibe berdêlên giranbuha hatin dayîn. Têkoşînekî mezin pêş ket û li ser navê mirovahiyê berxwedaniyekî dîrokî hat meşandin. Li rixmî têkoşîna mezin ya hatiye dayîn hêna jî di rewşa rêberapo a fîzîkî de tu guhertin nehatiye avêtin û tecrîd berdewam dike. Em dibêjin azadiya me jinan û azadiya hemû gelên azadîxwaz û mirovahiyê bi azadiya fîzîkî a rêberapo ve girêhdayî ye. Çareseriya hemû pirzgirêkên roşhilata navîn, ên jin, yên civakê û yên siyasî bi azadiya fîzîkî a rêberapo re girêdayî ye. Em wekî jin û civaka êzdî ku beriya bi 10 salan bi saya naskirina felsefeya rêberapo ji fermanan xilas bûn, azadiya xwe û xweseriya şingalê di azadiya fîzîkî a rêberapo de dibînin. Di sala yekemîn ya pêngavê de li ser esasê em jî bi hemû hês û taqeta xwe bi bîr û baweriya xwe di pêngava azadiyê de cih bigirin têkoşîn meşand. Ma wek jinên êzdî azadiya fîzîkî a rêberapo ji bo xwe kir navenda têkoşîna xwe ya sala 2024. Bi kampanya Serok Mêvanê mala we ye li darxistina komxebat, meş, daxuyanî, xwendina fikirê rêberapo di nava salekê de bi dehan çalakî kirin. Hemû kar û xebatên li şingalê hatine meşandin, bi pêşengî û rengê jin hatine birêvebirin. Me vêya wekî erk û berpirsyariyekî xwe dît. Girêdana jin a bi rêberapo re peymanekî azadiyê ye. Felsefeya jin jiyan azadî navê vê peymanê ye. Navê vê peymana bi kok a dîrokî ye. Em bi vê bîr û baweriyê, bi vê ruh û felsefeyê bi hemû hêza xwe di sala duyemîn a pêngavê de cih bigirin. Li ser vê esasê bi rasthatina salvegera 26 ya komplê navnetewî ku li dijî rêberapo pêk hat dest bi pêngava nû dikin. Em pêngava rêberapo bixwîne û bide xwendin didin destpêkirin. Em ê vê pêngavê heya ku rêberapo fîzîkî azad bibe bi her cûra çalakiyan bidomînin. Di her wextê de li her qadê jiyanê em ê rêberapo bixwînin û bidine xwendin. Em bixwînin nas bikin, em nas bikin ji bo fêm bikin û em fêm bikin ji bo ku bidine jiyankirin. Rêberapo di pirtûkên xwe yên dahûrandin û tevahî parêznameyên xwe de hişmendiya nû ya azadiyê dikare çawa ava bibe nivîsandiye. Rêberapo ji felsefeyê heta zanebûna dîrokê, ji civaknasiyê heta jinolojî, zanista jin, ji ferdê azad heta civaka azad, ji lêpirsîna destladarî dewlet û aqilê mêr heta paradîgma, heta pergala kapitalîst, ji pergalekî demokratîk û wekhev a bê dewlet heta pergala neteweya demokratîk, ji xweparastinê heta xwebirêvebirinê, ji artêş partî û pergala jinan heta pergala gelan, ji rola bawerî çand nasname û zimanan di civakan çiye bi kedekî mezin, bi sebir û hêviyekî mezin nivîsandiye. Li ser van rastî û bi hezaran rastiyên mîna van lêhûrbûn pêşxist. Dibin şert û mercên pir giran ên girtîgehê de 26 salan bê navber dixwe de şoreşa zihnî pêk anî û veya li ser bê hezaran rûpelan nivîsand. Ji bona ku em vê şoreşa zihnî wekî jin û civak nas bikin, fêm bikin, divê em rêberapo bixwînin û bidin xwendin. Rêberapo dibêje civaka nikare be xweperwerde bike, nikare saziya xwe ya exlaqî û polîtîk jî pêş de bibe û li ser piyan bigire. Her wiha wê tim neçarî tehlûkeyan be birize û ji hev bikeve.
هێزا ژنێ هەبە بلا نەخۆن و بە نەخۆن و بلاخوا پەروەردە بکەن پەروەردەیە خوا کور بکەن دەبێ هون پەروەردەیە خوا وەکی عیبادەتێ دەست بگرن ji bo me perwerde bi qasî nan û avê hewcehî pê heye em rêber apo bixwînin bidine xwendin û xwe perwerde bikin ji bona ku mirov bi xwezanîn û hebûna xwe bijî rêber apo dibêje hebûn û serwextî şuûr bîrbirin pirizgirêka herî bingehîn a felsefê ye têgîna hebûnê hê ji yek ji têgînên sereke yên felsefeyek û dibe mijara meraqê li ber serê vê têgînê cêwiya wê zeman heye her du jî hev cuda nabin her çi qesî hebûn bê zeman nabe zeman jî bê hebûnê nabe zeman bi temamî bi hebûnê re têkildar e têkiliya di navbera her duyan de herî zêde bi têgîna bûyînê re heye hebûn û zeman ji sedî sed bi bûyînê pêk tên zeman di hebûnê de zorê dide bûyînê ya rastî domdariya hebûnê û bûyînê û qewmînê pêkan e ji bo fêmkirina felsefeya hebûn û zeman rêber apo bixwîne û bide xwendin cudahiya herî mezin a rêber apo ji hemû serok û rêzanên civakî hevaltiya bi jinê re ya li ser viya rêber apo dibêje di hevaltî û dostaniya min a bi jinan re tu sînor nîne ez şervanekî azadiya jinim di vê mijarê de gelek radîqalim ez di wê baweriyê de me ku dêr li rojhilata navîn mîna rojekê bê biharê li ser esasê zirekî parastin û bedewiyê azadiya jinê biafirînin bi vê hêvî û baweriyê ku ew ê bi xwe bigihînin ew jinên ku teqes mêrê serdest û zordar bînine ser xetê û daxwaza min jî ji jinan ev e ku li gorî ruhê pêvaşûyê têkoşîna xwe bilind bikin me rêber apo bi girêdana mezin ya bi civaka me re nas kir ji ber ku ew dibêje eşqa êzdiyatiyê li hemberî zilmê isyan dike dostaniya wê veguheriya şerê hebûna li hemberî mirinê ciyayê şingalê her tim gelê me êzdî ku li ber xwe daye hembêz kiriye û bûye stargeh berxwedan divan xaka de bûye çand heta niha vê çandê xwe parast wê ji vir û pê de jî têkoşîna xwe ya hebûnê û azadiyê bi berxwedanekî mezin bimeşîne ez niha tiştên jinên êzdî dijîn dibînim û pir xemgîn dibim bi taybet hûn jin derfetên xwe komî serhev bikin her tim asta xwe bilind bikin ger ku li ser vê bingehê pêşketinekî tevgera jinê bêçêkirin hîn zêde kurbûn hîn zêde radîkal bûn û ber bê encamê xurttir ve çûyîn ji wê pêkan bibe ev jî sebir û hewildanekî xurt dixwaze em evîna azadiyê bi çand û baweriya xwe ya êzdiyatiyê hebûna xwe biparêzin ji bona vê ya rêber apo bixwînin û bidine xwendin bijî rêber apo bijî felsefeya jin jiyan azadî tevgera azadiya jinên êzdî tajê 25 Mehayek 2025 Bêjî serok apo bêjî serok